G. Heqîqeta civakî û şêweyên xerîbketinê. Çi di nava xwe de û çi li derveyî xwe, rastiya civakî qadê ji zordestî û mitinkariyê re nehêle, mirov hingê dikare behsa mane û heqîqeta azadiyê bike. Di vê rewşê de mane û heqîqet azad e. Azadbûn bi mane û bi heqîqetê mumkun e. Ya yê azadiya wî wê nebe, nasnameya wî wê ango mane û heqîqeta wî wê nabe. Civakên dikevin bin serweriya tehlûke û bereketên ji ber şertên xwezayî pêk tên û civakê li ser wan mitinkarî û zordestî têne meşandin, şêweyên heqîqetên wan cuda pêk tên. Em dikarin van şêweyên heqîqetan wiha bi xalên sereke rêz bikin. Yek, Di şert û mercên ku hê tehekuma civakî pêş neketî de şêweyên sereke yên heqîqetê mîtolojî, dîn û huner in. Di diyarkirina heqîqetê de para zanist û felsefeyê bi sînor e. Şêweyê îfadeyê yê giraniya xwe heye mîtolojî ye. Mîtolojî weke tê zanîn vegotinên bi şêweyê çîrok, çîvanok, efsane û destanî ne. Di mîtolojiyan de mutlaq heqîqeteke veşartî ye. Ya rastî mîtolojî şêweyekî vegotina heqîqetê ye. Dînê di şaristaniyê de hatiye dakirin jî li gorî mîtolojiyê aliyê xwe yê baweriyê zêdetir e û şêweyekî vegotina heqîqetê ye ku misoger nirxên heqîqetê xurt dike. Dîn ew mîtolojî ne ku baweriya bi rastbûna wan 100% e. Di hukm û baweriyê dîn de wekhevbûn û yeksanbûneke bi heqîqetê re heye. Tesîreke giran a dîn û mîtolojiyê li ser zanyartî û zanistî heye. Huner weke şêweyekî heqîqetê bi zîhniyeta dînî û mîtolojîk di nava têkiliyeke xurt de ye. Dixwaze maneyê weke muzîk û xêzan îfade bike. Ji lewra lêkolînkirina maneya li muzîk, resim û heykelan hatiye barkirin, xebateke girîng a heqîqetê ye. Ya girîng resim, muzîk û heykel bi xwe nînin, weke mane û heqîqeta îfade dikin nirxa wan e. Bingeh û şert e ku zimanê mîtolojî û dîn helbestwarî be. Ziman bi xwe ji dema derketina xwe ve demeke dirêj xwedî vegotineke helbestwarî ye. Ango di navbera helbest û heqîqetê de têkiliyeke xurt heye. Helbest ziman û heqîqeta civaka azad a berê ye ku tehekumê nas nake. Hozanên destpêkê pêşiyên zanyar û pêxemberan in ku heqîqet diyar kirine. Hêza vegotinê ya hozanwarî û zimanê helbestwarî yê civakê nîşan dide ka ew civak çiqasî xwedî rastiyeke manedar û azad e. Du. Weke sîstema civaka çînî û dewletdar ji ber ku hem di nava xwe de hem li derveyî xwe li tehekumê rast tê û diqelişe, civaka şaristaniyê weke mane û heqîqet jî parçe dibe. Wexta ku tehekum tevlî vegotina mîtolojîk û dînî dibe, heqîqet xerîb dikeve. Xerîbketin derbarê cewher û hebûna civaka şareza de ye, bi tenê xwe naspêre vegotinê. Ji ber ku maneyên di naveroka xwe de dihewînin weke heqîqet pêşkêş dikin, paradîgmayên rêxistiniyên tehekumê yên jiyana civakî hûr û kûr diguherin. Di civakê de şêweyên paradîgmayên jiyanê yên nakok û yên rê didin ber pêk tên. Xerîbketin bi keritandin, verotin û helandina heqîqetê pêk tê. Xerîbketin nirxa xwe weke heqîqetê di encama hewldanên ji bo qebûlkirina berevacîkirin, zordestî û reşkirinê de timî kêm dibe. Wexta ku heqîqeteke pê re şer bike namîne, civaka xerîbketî vediguhere lodeke bê mane. Avahiyên behsa wan tê kirin ji bo civakê bi tenê bar in, bi awayekî nexweşiyeke civakî ne. Muhefazekarî, hişkebawerî weke faşîzm bi navên patolojîk têne hildan. Xerîbketin weke rastiyeke civakî ya nexweşketî îdî bêmane ye. Ji destana maneyê rewşa herî bi tehlûke ya civakê nîşan dide. Di tevahiya şêweyên heqîqetê de şer û qeşên di xwezaya civakî ya heqîqetê de pêk hatine mirov dikare bişopîne. Nirxa heqîqetê ya mîtolojî û dîn çiqasî dikeve, Xweda û xwedawendên bi mane û bi hewayeke mîhrîcanên gur û geş îbadet ji wan dihat kirin, şûna xwe ji pûtên qîmeta xwe ketî re dihêlin. Ji serdema xwedawenda. Dawiya sedsala dozdemîn, çi di dîroka şaristaniya hegemonîk a Rojhilata Navîn de, çi jî li gorî ku Îslam navê vê hegemonya dawî bû, qonaxeke krîtîk e. Çarenûsa Rojhilata Navîn û Îslamê pê ve girêdayî ye ka gelo ew ê vê qonaxê bi awayekî serketî derbas bikin yan na. Di dîroka Îslamê de mirov dema heta vê qonaxê dikare weke Îslama Ereb binirxîne. Îslama Ereb ne Îslama şorişger, dijî Îslamê temsîl dike. Di rêxistinkirina arîstokrasiya qebîleyan weke hêza şaristaniyê û avakirina hegemonya herêmî de bi ser ketiye. Ev navê din ê Îslamê, Îslama Sunnî ye. Îslama Sunnî ji aliyê etîmolojîk ve maneya xwe Îslama rastgir, rêûresm û arîstokratîk e. Di dîroka xirîstiyantiyê de Romaya Rojhilat piştî 300 salan xirîstiyantî weke îdeolojiya fermî qebûl kir û ew rewşa Îslama Sunnî vê mînakê bi bîra mirov dixe. Di vir de cudahiya Îslamê ew e ku vê pêvajoyê bi lez bi cih tîne. Ne di nava 300 salan de lê di nava demeke kin a bi qasî 30 salî de pêk tîne. Bi şaristaniyê re yekbûyîn bi awayekî xwezayî bêyî dabeşbûneke radîkal pêk nayê. Mîna ku di xirîstiyantiyê de pêk hat, ev pêvajo di Îslamê de jî bi awayekî berfireh qewimî. Xizanên qebîleyan wê bibînin ku arîstokrasiya qebîleyên hêza desthilatdar in xiyanetê li wan dikin û wê di vê çarçoveyê de li dijî wan şerekî dijwar ê navxweyî bidin destpêkirin. Mînaka pêşî tevgera xariciyan e. Ev fraksiyoneke mezin û pêşî ye ku ji ber nakokiya di navbera Elî û Muawiye de nerazî ne, çalak dibe. Giş bedewî ne. Gelekî bi hêrs bûn, ji ber ku soz ji wan re hatibû dayîn û para xwe wernegirtibûn. Ji ber ku wan bi xwe şer dimeşand, lê belê beşê li pey xanedaniya arîstokrasiya jor nîmetên şer desteser kiribûn. Çalakiyên gelekî xwînrij tertîp kirin. Elî bû qurbana vê pêvajoyê. Ya rastî, xariciyan li dijî sê kesên şerê desthilatdariyê meşandin, ango li dijî Elî, Muawiye û Emr Îbnul As reşkujî pîlan kirin. Ji van ji duduyan re li hev hat û xelas bûn. Tevgera xariciyan bi aliyê xwe yê li dijî şaristaniyê gelek balê dikişîne ser xwe. Ji ber ku gelekî têne reşkirin di derbarê wan de nirxandineke objektîv nehatiye kirin. Eşkere ye ku beşên herî kedkar û xizan temsîl kirine. Mirov dikare bibêje dilê wan razî nebûye ew demokrasiya destpêkê û tevlîbûna di derketina Îslamê de hebû ji dest biçe û di Îslamê de desthilatdarî serdest bibe û ber bi dewletbûnê ve biçe. Ji ber van sedeman jî çalakiyên xwe pîlan kirine. Di nava Îslamê de ji ber ku nîşaneya herî hêja ya xwe li hev rakişandina demokrasî û desthilatdariyê ye, girîngiya xwe ya dîrokî gelekî mezin e. Çawa ku di dîrokê de gelek mînakên wê têne dîtin, mehrûmbûna ji rêbertiya rêxistinî û îdeolojîk hişt ku birizin û pê re di nava çerxên hêzên desthilatdariyê de bihelin. Malbata Muhammed a jê re Ehlî Beyt tê gotin piştî felaketa li Kerbelayê careke din nikare pişta xwe rast bike. Tevgera 12 îmaman, tevgerên Simaîlî û Fatimiyan tevî ku li ser navê malbatê rabûn jî nikarîbûn Îslama Sunnî ji desthilatdariyê bikin. Ev ekola hewl da zêdetir li Îran, Anatolya û Bakurê Efrîkayê bi hêz bibe, her çend hin dewletên temenkurt ava kirin jî ji temsîlkirina Îslama şorişger dûr bû. Di serê sedsala şazdemîn de şaxên wê yên Îranê di bin navê Şîa de karîbûn bibin hêza fermî ya şaristaniyê. Dewleta Fatimî ya li Bakurê Efrîkayê hat avakirin, ji bo dewleta Îslamê û Ehlî Beytê jî ji rêderketineke rastgir bû. Xizanan Elewîtî û yên din ên wekî wan Karmatî, Murebîtûn û Hesen Sebahî zêdetir weke berxwedanên radîkal li dijî desthilatdariyan hebûna xwe dewam kirin. Du du, bi awayekî bingehîn a xanedaniyên Emewî û Ebasiyan kir ew bû, arîstokrasiya qebîleyên Erebistanê kirin desthilatdar û hejmareke dewlet ava kirin, bi vî awayî jî bi rola xwe ya dîrokî rabûne. Bi vê riyê enerjiya hundir a sîstema qebîleyên xwedî rêûresmeke hezarê salan mêtine. Ji vê şûn ve erebên mayî weke kategoriyeke dîrokî bi navê erebên bedewî ji nû ve.